Hinek ji erebên hawêrde ku li serê kanê bûn derdikevin vedigerine mala xwe li Reqqa, Dêrezor û hinek cihên din. Lê mal û milkên welatiyên Kurd piştî derketina wan erebên hawirde bi awayekî berfereh hatine talankirin, wêrankirin. Li gorî dîmen û zanyariyên ku Rûdawê bi dest xistine, malek li taxa Kornêş bi temamî hatiye talankirin û û xwediyê wê malê niha di kampekê de dijî. Her wiha li bajarokê El Sifah jî li başûrê Serêkaniyê benzînxaneyeke kurdekî hatiye talankirin û bîreke avê ya projeyeke çandiniyê jî bi bombeyekê hatiye hilweşandin. Maleke din jî li taxa Ronahî rastî heman talanê hatiye. Li gorî Komîteya Koçberên Serêkaniyê tevî ku hejmarek ji koçberên Ereb vegeriyane lê koçberên Kurd ji ber wêraniyê û tunebûna aramî û ewlehiyê nikarin vegerine cihê xwe. Ev mala welatiyekî Kurd li taxa Kornîş a Kurdnişîn li bajarê Serêkaniyê ye. Wekî ku di dîmenan de diyar dibe, piştî derketina erebên hawirde mal bi temamî talan kirine. Derî, pencere û hemû tiştên malê jê birine. Wêrankariyeke mezin jî li şûn xwe hiştine. Li gorî zanyariyên taybet ên ku Tora Medyayî ya Rûdawê bi dest xistine, xwediyê vê malê heta niha li kampa Serê Kaniyê di nav konekî de dijî. Rastî jî gav bi gav vê demê dawiyê de em dibînin hinek malbat ji nav navçeyê Serê Kaniyê derdikevin. Ew derketina wan jî ji sê taxên Kurdan e yanî taxa Zorava, taxa Ronahî, taxa Zeredeşt e ku piraniya van taxan ji xelkê ser Kurd pêk dihatin. Dema ku derdikevin rastî jî em bala xwe didin dîmen jî ji me re di nav navçeya Serê Kaniyê de tên. Hemû talanî li du xwe dihêlin, diziyê malê dikin, pencereyên malê vedikin, deriyên malê vedikin, heta ronahiya malê ango ji vê lempên malê vedikin e rastî jî ê ku kanibin bi xwe re dibin, yên ku nabin jî hemû dişewitînin di xwe. Yanî kînek û nefretekî bi vî rengî hanê li ser xelkê me yê Serê Kaniyê em bêjin pêk tînin ev kesên ku rastî jî ev heft sal Serê Kaniyê dagir kirine. Ev jî bajarokê El Sifeh li başûrê bajarê Serêkaniyê ye. Benzînxaneya welatiyekî Kurd bi temamî hatiye talankirin û têkdan. Ev jî bîra projeyeke çandiniyê ya welatiyekî Kurd li heman bajarokî ye. Motorê derxistina avê hatiye dizîn û bîr jî bi bombeyeke destî hatiye hilweşandin û xetmandin. Wêraniya ku erebên hawirde li şûn xwe hiştiye, dihêle ku rewşa koçberên Serê Kaniyê piştî vegerê jî pir zehmet bibe. Her hêviya xelkê me yê Serê Kaniyê heye ku di demeke nêziktir kar li ser wê yekê jî tê kirin ku vegerin nav navçeyê Serê Kaniyê. Lê dema ku ve vegereke vî rengî hanê çêdibe xelk mecbûr e yê Serê Kaniyê weke ji nû ve dest pê bike. Ji ber ku hemû kesên vegerin nav malên xwe tiştekî di malên xwe de nabînine. Şewat pêk anîne, xerabî kirine, talanî kirine. Ne tenê di hindir bajarê Serê Kaniyê heta gundan de jî hinek dîmen ji me re hatin ku gund bi temamî jî hatine xerabkirine vê yekê pêk tînin li hindir Serê Kaniyê de.